Ahmet Spor ji serê sezonê ta îro yek ji maça herî giring û bi streslîst lê di encama maçê da jî 3 puanên gelek giringê zêrin di rêya şampiyoniyê de bi dest xist. Ev jî kêf û coşa ligirên Ahmet Sporê piştî yariya Manîsa û Ahmet Sporê Nekul Amedê hat lîstin. Baranekî gelekî zêde hebû îrola Amedê dibin wî baranê da bi hezaran alîgirên Amedê berê xwedan vî yarîgehê dibin baranê da piştevaniya tîma xwe kirin, tîma wan bi ser ket. Nîveka ewil 0-0 bi berambere bi dawî bû dibin baranê da di nîveka duyem da rahêner Mesut Bakal guherînên gelek girîng kir. Diya Saba û Moreno ketin lîstikê bi pasekî gelekî delal Moreno du deka heftê û nehan da gola ewla avît deka nod û çaran da jî kuyîdî maç bi dawî dibû gola duyemîn avît. Em ji bonî Amedê serkeftin dixwazin û nevroza wan jî pîroz bikin û serkeftin her bê jî Amed dira. Em dixwazin em di iktidarê da bin em di ji birincî ligê da Galatasaray Fenerbahçe were welatê me. Hedef me Süper Lig'e şampiyon Ahmet. İnşallah em sal bim şampiyon. Xuda veri o adam ki em şampiyon. Merhaba şara. Merhaba. Kederiz bu maçı. Ali Hayat Batman. Bu maçı Ahmet'e. Rênc bu maç. Bişili û şepelî lehî rabiye tu kevkê hatin. Hemû zaroka diya zaroka hatin. Kêfa me ji Amedê re tê ji Amed memleketê me ye. Bajarê me ye. İro me qezeç kir, sivêce me qezeç kir. Her zaman her derê emezin Ahmet. Şampiyon Ahmet Spor. Her zaman Ahmet Spor. Sabah %90 Ahmet'i. Her bir şey Sabah, her bir şey Ahmet. İşte taraftar, işte şampiyon. İşte taraftar, işte şampiyon. Berf be, bager be, baran be, şilî be, lehî be, şepelî be jî ew piştevaniya tîma xwe dikin. Îro jî piştevaniyekî bi wî rengî me li Amedê dît. Heta deqiya dawî jî baranekî gelekî bihêz ku li nav bajêr lehî rakir jî hebû dîsa bi hezaran alîgir herikîn yarîgeha Ahmet Sporê de encamê da jî 3 puanên zêrîn bi dest xistîma kesk û sor di rêya şampiyoniyê da em dikarin bêjin ku avantajekî gelekî mezin bi dest bixist. Çawa lês taxima teyro xweş lîst Ahmet Sporê? Bi dilê te bû lîstika wî? Golê kê avît? Moreno avît. Kêfa te xweş e? Vallahi em pir kêfxweşin me qezenç kirî. Ez ji xelkê bingo spor. Ez ji boy Ahmed hatim bira. Çevlik ez ji boy Ahmed hatim bira. Ahmed bölge takımı me ye. Ez gera hebr her wer bira. İsa Ahmed şampiyondu be. Şampiyon Ahmet Spor. Em ji tam ji Qiziltepe em hatine vir Qiziltepe. Em ji bo Ahmet Spor bisir em hatin. Mestat em her malê. Ahmet Spor şampiyon. Zîroj malê dizî katma heye bayêm jî jê tene biye. Bi xwedê got ney malê jî got îşeva me ne got heyete ney. Başa kovê diyosa ze derva razama. Bişî Ahmet. Heye bayêm jê tene biye. He dizî katme başa mavê me navê te minet kir malê. Kêfa çi ye? Davet ev çi ye? Ev davet Ahmet Spor'a. Em bi ser ketin şampiyon Ahmet. Beşek alîgirên Ahmet Sporê dibêjin. Ahmet Sporê bi vê encamê Newroza me berî Newrozê pîroz kir. Kêfa wan gelekî xweş e. Bi dawî hatina maçê ra jî em dikarin bêjin ku hewa jî li Amedê sahîb bû. Ji ku tê? Ez ji Amedê têm. Ji Amed. Erzurum bisekine. Xwedê hez kir em ê teke Süper Ligê. Her bir şey Ahmet şampiyon. Her bir şey. Em ê sala şampiyon bunun ne güç bibînin. Her bir şey Ahmet Spor. Her bir şey Ahmet Spor. Wan nefaz kir me Ahmet. Akvat. Tişkin olmuş. Bu tu her maçı Amedê tê. Her maçı Amedê. Her maçı bırak. Her bırak. Her maçı bırak. Serkeftin Ahmet Spor. Biji Ahmet. Ez farqî hatima heta vê derê em serkeftinê ji Amedê re dixwazin. Îro me agirê Newrozê li Amedê dest pê kiriye. Serkeftin ji bo Amedê. Ji heştê û yek bajarên Tirkiye û ji welatên Almanya, Fransa, Belçika, Swêd ji welatên gelekî xerîb alîgirên Ahmet Sporê hene. Ev çar kesî hûn dibînin ji Almanyayê rûtinînê hûn ji kê derê ne? Düsseldorf Almanya. Düsseldorf. Tu xwazî çi bêjî ji bo Ahmet Sporê? Şampiyon Biji Ahmet Spor. Bir şey Ahmet Spor. İnşallah Ahmet Spor bir şampiyon. Şampiyon Ahmet Spor. Ahmet Sporê bi vî encamê puanê xwe derxist şêst û çaran derbasî rêza duyemîn bû. Di rêya şampiyoniyê de avantajekî
gelek mezunu hejab dest xistir o Ahmet Spor'u hember Manisa Spor'u. Valla be inşallah Ahmet Spor şampiyon. Serkeftin yağmaya emdi. Bukuyun. Emtane ey Ahmet. Keyfam gelek hoşa İrom zat keyf hoşun. Gelek ki keyf hoşun. Em Almanya adına Gider Almanya. Hannover. Bu maçı ona. Eri. Sen kesan. Em hep zaten. Çiğe ve Batman'e çiğe dersin. Vallahi işiniz hanım. Ve keyfan akı diye. Başa ve kazanç kır fazla. Çok şükür mala kadeye bak. Misyon ekibi time heye. Em tevi ji bo wê piştgiriye didin. Tenîne welatekî li cîhanê em hêz didin. Em ê tim li pey tîma xwe bin. Em ê li stadê tevî tijî bikin. İnşallah wê serkeftinan wê ji diyarê me bikin em ê her tim bi coş rê derê hermalê. Ev kupa gerebe Ahmet Spor ya şampiyona ya şampiyona. Başka çare etine. Şampiyon Ahmet Helbici Moreno. Milyonan aligirin Ahmet Spor'u yek buyurun nelver bulun ber ekranın xwe temaşaya maçet kirin. Dixwazin Ahmet Spor bibe şampiyon baxwazekî wan ê wiha masum heye heqê wan e ya bi 1 milyonan aligiran em dikarin bêjin.